Esselamu aleykum ve rehmetullah ve berekatih. Ez Qetwan Şewket Ezîz im, Zinarî Qul. Zinarî Qul 35 kîlometr Qulbey Kobanê, 7 kîlometr nêzikî Rodko, Rê Am. Zinarî Qul ji berê de dest zina miletî meefa sermikliyan de bû. Em eşîrî sermikliyan in. Ji berê de bav û kalê me dewar xwedî dikirin ji dewê riyan ji dewê re va gunda zeb kirin. Vê talê av lê çêbû, mîtor çêbû teqrîben di 1965an de av çêbû, mîtor meşîn kirin, pemî bûn. Pemî me diçand, genim bû, zad bû. Dikevê yanî çargoşî xwe teqrîben çargoşî xwe 2 kîlometr mirebbe hebû. Em eşîrê Sermikliyan in, Zinarî Qul, bav û kalê me li gunda zeb kir. Haliyen jî niha em daran diçînin. Ew moda berê nema, pemî memî nema, daran diçînin. Dîsa dewar jî çêlek hene. Em heta niha teqrîben gund niha dorî dorî 100 malî heye. Yanî 100 mal çêbiye. Lê yê niha hazir dorî 40 malî niha li gund mane, yê din jî gî bela bûne. Bi deran ketine, çûne Iraqê, çûne Cezayirê, Mexribê, Lîbyayê.